Zarokên penaber nexşa Mosko çêdikin di wanê koltûra Rûsya de. Mamostayên xwebexş di gel projeya Komîta Alîkariya Civakî ya Nehikûmî kar dikin. Ev wane alîkariyê digehîne zarokên ji Efxanistanê, Kongo, Sûriya û welatên din yên jê direvin. Ev waneyên ji bo zaroka hatine danîn bo demekê kurt e wekû vê wanê ya ku di stûdyoya peykera de hatiye danîn. Rewş havînî derket pêş dema ku Komîta Alîkariya Sivîl wek ajansa beyanî hate binavkirin. Di wê heman heftê de me nameyek wergirt dibêje me sê meh hene ku em şûna xwe bi cî bihêlin. Ew ne lê hatine, nabe ku lê hatin be. Navenda xwendinê ji bo zarokên penaber meha du hate sekinandin bê ku çi sedem hebin. Desthilatdarên Rûsî grûpa navendê bi grûpeka ji derve bi nav kirin yên dilsozî daye welatekê din. Ev yek dihêle ku alîkariya diravî ji wan re qut bibe. Это фонд, который очень долго нас поддерживал. Van para gelek alîkariya me dikir. Wan bi telefonê ji me pirsîn eger em di lîsta ajansa biyanî de ne, me bersiv da û got belê. Piştî du rojan wan nameyek hênart tê de nivîsiye ku ew êdî alîkariyê bi me nadin. Di sala 1990 de ev navende vebû û ji wî demî de ew alîkariya zarokan dikin yên ji şerê Çeçenya koçber bûn. Wan navenda xwe mezintir kirin û alîkarî dan zarokên penaber ta ku fêrî zimanê Rûsî bibin ji bo tevlîbûna nav civakê. Mixabin tenê hêviya wan em în. Zarokên me yên diçin dibistanê reng e dest jê berdin. Eger ew alîkariya niha nestînin ew dê tûşî zehmetiya bibin. Kes nîne alîkariya wan bikin ku di rêyeka rast û dirist de bi rê ve biçin. Penaberên di nav waneyan de di gel vê yekê ne. Eger ne ji bo wan kesan ba min Moskow hes nedikir. Tevî ku alîkarî kêm in, xwebexşên navendê geşbîn in. Ew bi berdewamî waneyan ji zarokên penaber bi rê ve dibin. Dê ew her wisa didin zanîn ku çend cihek hebe, tevî ku bo demekê kurt e, ew ê her zaroka fêr bikin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.